Gelê temaşevan em hêvîdar in ku înşallah hûn ê vê weşanê parve bikin, ji hemû weşanê beriya xwe wê zêdetir wene parvekirin û wene temaşekirin, were guhdarîkirin. Bila xêra we bê. Yanî zav rehet a. Bi telîka xwe pêl bişkoka parvekirinê bikin. A li wê dirê parvekirin bişkok heye ku we pêlê kir wî di şevalê xwe li rê bikin xêra we înşallah pê dikeve Xwedê Teala ji we razî bê. Dîsa gelî bawermenda guhê xwe bidinê da. Zuyyîne lillezîne keferû Ji vayê kafir re hatiye xemilandin û spehîkirin û xweşikkirin. El heye çi ji wa re hatiye xemilandin, hatiye wilo spehîkirin û xweşikkirin? El heyatu dunya Heyat û jiyana dinyayê şeytan ji wa re wilo xemilandiya, xweşik kiriya, kiriya ambalajeke xweşkok da û bûye hawayî watxapênê. Naxwe ev kafir nîşaneke wa çi ya mê wa çilo nas kin? Heyata dinyayê, jiyana dinyayê li ber çavê wan wilo ketiye ambalajeke xweşkok de. Hatiye xweşikkirin û spehîkirin. Weke va tiştê dikanê. Ê diçin zarok diçine dikanê îdî tiştikê zaroka ew kaxiz ku naylonka ser wa zaf xweşik e. Hema ku zarok ça pê dikeve ew ambalaja wa ew naylonka ser wa çikolata û wa tiştik û miştikê dikanê tê keyfa zaroka zaf jê re tê. Û nava wa hemû tiştê bi zerar in, hemû derman in, ew qoruycî ne û qatqî madde û nizanim tev renklendiricî ne û tişt miştê zerar. Ew tiştê zerarê ji bedenê re nava wa hemû tiştê bi zerar in lê kaxiz ku naylon ku ambalaja wa zaf xweşik û spehî ya bala zaroka dikişênê yanî ku zarok êdî hema bixwin û bikirin ji xwe re. Êdî heyat û jiyana dinyayê jî Ji kafiran re wilo zaf xweşik û û spehî tên nîşandan û ji wan re hatiye xemilandin. Weke vê maqyaja pîreka. Pîreka çiqa kirh jî bê naxweşik jî bê bi van maqyaja û bi va dermana Dikin ku wilo xweşik a tê bê qey bi rastî jî xweşik a. Gava wê maqyaja xwe ser xwe dibê kirh. Mod bê ya bi yeke dî ha ew çiwe yeke dî hatiya. Yanî gelek cara yanî ê wilo yanî di va televîzyona de û li ser va înterneta yanî fotrafê beriya maqyajê û yê piştî maqyajê dane ber hev yanî zêde zêde ferq ji hev heye. Êdî ev heyat û jiyana dinyayê jî bi kafira wilo hatiye xemlandin. Xwedê yanî wilo me bihîstiya ku cana wilo dawet û nîşanî û şîranî çê dibin, êdî pîrekê me zehf diçina me got beriya niha jî me got me got kafir çi bikin em weke wa dikin. Pîrekê me misilmana jî wê herin wa quafêra Wî dî wê kevine ber wa dermana de, wa maqyaja de, wa filana de xwe şiklekî dikine şiklekî dî de piştre di ber zilamê xwe re jî derbas bibin zilamê wan wa nas nake. Nizanê ku ev jina wî ye. Hengî wilo texlîtna, şikilkna, miqamna ji xwe çêdikin zilamê wan wa nas nake. Belê. Yanî ev rastî ye. Êdî heyat û jiyana dinyayê jî wilo li kafira hatiye xemlandin û hatiye xweşikkirin. Û nîşaneke dî jî ji va kafira re çi ye gelî mislimana deqene hûn zanibin. Rabbê alemê va çima ji me re dibêje deqene em neyarê xwe em kafira nas bikin. Ve yesxerûne minellezîne amenû. Û henekê xwe bi wanê bawermend dikin. Yanî ev kafir her tim henek û tinazê xwe bi bawermenda dikin. Henek û tinazê xwe bi bawermenda dikin. Henekê xwe bi limêja wa dikin, henekê xwe bi qanûn û nîzama ku Xwedê ji wan re şiyandiye, henekê xwe bi Quranê dikin, henekê xwe bi pêxemberê Îslamê dikin, henekê xwe bi wê çarşef û nuxmandina Îslamê dikin, henekê xwe bi rojiyê dikin, henekê xwe bi hecê dikin, Ya heme çi şîar û sembolê Îslamê hebin kafir henekê xwe ba dikin. Em ê kafira çilo nas kin? Ku henekê xwe bi bawermenda kirin, bi Xuda û pêxemberê Îslamê û kîtaba wî, bi şerîeta wî, qanûna wî henek û tinazê xwe pê kirin, tu zanibê ku ev kafir e. Go Misliman jî bê berê, ew Misliman jî bê û henek û tinazê xwe bi Quranê, bi pêxember bike û êdî bi wî henek û tinazê dibe kafir. Yanî şîar û semboleke îslamê tu qedr û qîmet û rêz û hurmetê tu jê re negirê, wexta ku tu wilo sivik bibînê û henek û tinazê xwe pê bikê, hingî tu pê bê dibê kafir. Yanî kafirtî ne ew e îleh tu bi devê xwe bêjî hey hey ez kafir im. Ez bûme kafir. Ne hewcê tu wilo bêjî. Tu helalekî Xwedê tu helal qebûl nekê. Heramiyekî Xwedê tu heram qebûl nekê. Tu nazê xwe tu bi şîar û sembolê îslamê bikê. Tiştekî ku Xwedê gotiye heye tu bê nîne. Tiştekî ku Xwedê gotiye nîne tu bê na wela heye. Ya tu ziddî Rebbê alemê tu tiştekî bêjê hingî dibê kafir. Naxwe kafir henekê xwe bi mislimana dikin. Li va Facebooka mêzênin Facebookê va kafira her û henekê xwe zimandirêjaya îslamê dikin. Hûn ê kafir ewlo nas kin.